Digel berdewamiya pêşveçûnên Hêzên Sûriya Demokrat li bakurê bajarê Reqe, hêzên hevpeymanan bi rêbereyatiya Amerîka dibêjin 45 sedê ji bajêrî di destê hêzên HSD de ye. Wezareta Berevaniya Amerîka dibêjit hêşta karekî zor maye li Reqe bête kirin û pêngavên li dîf re hene. Raqqa is Reqa keftiye ber operasyoneka bihêz bû derkirina Daişê. Li dema em Daişê li paytextê xîlafeta wan bişkênîn, hêşta karekî giring maye bête encamdan. Daiş dijminekê wiha ye li cihekî xwe nagirît û herdem li cihên wêrankirî digere da ku çalakiyên xwe pêk bîne. Lê ez naxwazim bêjim em dê çawan hêrişî dijî wê pêk bînîn. Piştî azadkirina Musul û şikestinên li Reqe devera Dêrizûrê herêma here mezin e di destê Daişê de. Wezareta Berevaniya Amerîka dibêjit bi dirêjahiya çemê Firat nêzîkî 10,000 çekdarên Daişê hene û sengiya karê me nehêlana Daişê li her cihekê bit. I can't talk about Ez nikarim behsê kiryarên leşkeriyên pêşerojê bikim. Em behsê pêngavên xwe li hember Daişê nakin. Karekî zor li pêşiya me ye li Sûriyê û bi taybet bi dirêjahiya çemê Firat. Hevdem digel germiya şerî li Reqe Wezareta Berevaniya Rûsya devera parastî ya Siye li bajarê Hemsê ragihand ku derfeteke bo gihandina alîkariyên mirovanî. Rûsya dibêjit ew wê polîsê leşkerî bo çavdêriya deverê belav biket. Wek encam bo kombûnên Qahîre di navbera Rûsya û rikeberiya Sûrî, rêkeftina sêyeya Himsê hate pêkînan. Li gor rêkeftinê bikarînana her coreka çekî dihête ragirtin. Ragirtina kirdarên leşkerî derfetek da xelkê Himsê jiyana xwe ya asayî birêve bibit. Netewên Yekgirtî daxwaz ji aliyên şerkerên Sûriye diket rê bidene gihandina alîkariya mirovanî ku 147,000 kes li Himsê pêdivî bi alîkariyên serekî ne. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.